Roja dişemê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê Kongera Çaran ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi dawî hat. Piştî bi dawî hatina Kongerê enekesê beyannameya dawîn ya karê Kongerê belav kir. Beyannameya Kongerê jî wiha hatiye. Di 28 mijdarê da rûniştina dawîn ya karê Kongera Çaran ya Encumena Niştimaniya Kurdî hat darxistin. Çekdarên PYD di roja 14 mijdarê da li darxistina Kongera Çaran li hola destnîşankirî qedexe kir. û girtin bi ser barageha din ya hatî destnîşan kirin û endamê Kongerê bi hêzê derxistin. Ji ber vê yekê enekesê biryar da ku Kongera xwe bi rêya rûniştinên cuda cuda û dibin slogana ji bo Sûriyayeke ferayî, dîmokratî hevgirtî ku destûra wê danpêdanê bi mafê netewiyê miletê Kurd li Sûriyê û mafê tevaya pêkhateyê din bike li dar bixa. Beyannameya Kongera enekesê serbar kiriya ku di rûniştinan de belgeyên ku encûmenê di desteyên xwe de amade kirî, raporta siyasî û programa siyasî ya qonağê herwiha sîstema sereke danîne berdest ji bo pejrandina wan û pêşkêşkirina nerîn û tîbîniyan bi armanca têrkirina wan û guncavbûnê bi qonaq û pêşhateyên ku rastî şoreşa Sûriyê bûne. Beyannameya Kongera Çaran diyar kiriya ku li gor gengeşeyên li ser rewşa siyasî ya navdewletî û herêmî û tişta girêdayî rewşa Sûriyê bi giştî û Kurdî li Sûriyê û doza wî ya netewî, Kongerê enekesê gihişta hejmarek biryar ew jî ev in. Endamên Kongerê biryara qedexekirina PYD ji li darxistina Kongerê re û derxistina endaman bi hêza çekan şermezar kir. Kongerê tekez kir ku rejêma Sûriyê berpirsa ber krîz û azara Sûriyan da. Bi rêya rijbûna xwe li ser çareseriya ewlehî û têkdana rêyên çareseriya siyasî û karê komîta destûrî. Di vir de jî Kongerê tekez kir ku civaka navdewletî û welatên peywendîdar cihê berpirsaya tîne. Ji ber lewazbûna rola wan û dûrkirina doseya Sûrî ji karên xwe yên sereka. û daxwaz kir ku rêya çareseriya siyasî aktîv bikin. û rejêmê bi bicîkirina biryarên rewayên navdewletî di serî de biryara 22 û 54 papend bikin. Kongerê tekezî li ser giringiya papendbûna opozisyona Sûriyê bi bijardeya xwe ya siyasî danûstandkar û yekbûna wê û papendiya wê bi navaroka beyannameya Riyad û tişta girêdayî doza Kurdî kir. Her wiha tekezî li ser vebûna Encumena Niştimanî li ser hemû aliyên opozisyona Sûrî yên baweriya wan bi çareseriya siyasî tê li gor biryarên navdewletî û biryara 22 û 54 kir. û tekezî li ser pêwîstiya papendbûna Etîlafa Sûrî bi belgeya ku bi Encumena Niştimanî Kurdî re imzekirî kir. Ku bingeha tevlîbûna enekesê û hevpariyê pêre bû. Kongerê hemû binpêkirin û tawanên ku gelek grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye û Etîlafê ve li Efrîn, Serê Kaniyê û Girêspî li dijî welatiyan encam didin şermezar kir. Serbarî şermezarkirina guhartina demografiya ku tê kirin li wan de veran û li her devereke Sûrî û her binpêkirineke dermafê Sûriyan da li her derî. Her wiha derbasbûna desteya Tehrîr eşşam ya li ser lîsteya terorê ji Efrînê re bi alîkariya hin grûpên çekdar şermezar kir û daxwaza derxistina wê û grûpên çekdar kir û daxwaz ji civaka navdewletî kir ku vegereke ewleh ji bo koçberkiriyan û derbederan bozê dên wan dabîn bike û birêvebirina navçeyê bikeve dibin destê welatiyên wê yên resenda û dabînkirina parastina ewlehî bo wan. Kongerê rêbaza PYD ya yekalî û rêvebirina wê ji navçeyê re û kontrolkirinê bi çarenivîsa welatiyên wê û sepandina viyanina destnîşankirî li ser wan red kir. Her wiha kiryarên çekdarên PYD dermafê welatiyan û enekesê da û tenkirinê li ser wan û girankirina barên welatiyan di van rewşên jiyan û ewlehiyên zehmet de şermezar kir. Kongerê daxwaz ji civaka navdewletî û serkirdayetiya hevpeymaniyê kir ku gefên Tirkiyeyên berdewam bi encamdana operasyona leşkerî li navçeyên Kurdî bi dawî bînin û daxwaz ji PKK û Tirkiyê kir ku xaka Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê weke qadekê ji bo şerê xwe bi kar neînin. Ji ber ev yek dibe sedema peydakirina metirsî û nearamiyê li navçeyê. Her divê derbarê de ji civaka navdewletî û Amerîka û Rûsya xwest ku kar li ser rawestandina êrişên Tirkiye û Îranê li ser xaka Herêma Kurdistanê û navçeyên Kurdî li Sûriyê û dûrkirina welatiyan ji karasatên nû were kirin. Konger li ser rewşa zehmet ya ku welatî ji ber siyasetên rejêmê û kiryarên PYD têre derbas dibin û bilindbûna nirxan rawestiya. Serbarî paşketina karta çandiniyê û pirbûna hejariyê û bêparkirina hezarên xwendekaran ji mafê xwendinê bi rêbazeke danpêdankirî ku bûye sedema koçberbûna wan. Kongerê tekezî li ser giringiya bihêzkirina çanda pêkvejiyanê û pêkanîna baştirîn peywendî navbera tevaya pêkhateyên civakê de kir. Tekezî li ser giringiya yekhelwêst û yekrêziya Kurdî kir û daxwaza peydakirina pêtiviyan ji bo encamdana wê ku dibe sedema bihêzkirina rola enekesê di her duwarên netewî û niştimanî de kir. Her wiha rola Kurdan di proseya siyasî û pêşeroja Sûriyê de bihêz dike.
تەکەزی لەسەر گرنگیە بەلگەیە گەرنتیان یا ئالیە ئەمریکی و سەرکردایەتیە قەسەدەی ئەمزەکری کرد ji bo berdewamkirina danûstandinên ku Amerîka serpiriştiya wan kiriye. Kongrê tekezî li ser giringiya bereya aştî û azadî û pêwîstiya aktîvkirina çalakiya wê û hebûna rola enekesê ya karîger têda wekû pêkhاتeyeke wê ya sereke kir. Kongrê rola hikûmet û serkirdayetî û welatiyên Herêma Kurdistanê di piştgiriya welatiyên Rojavayê Kurdistanê de û doza wan ya neteweyî bi bilind nirxand. û spasiya Serok Mesûd Barzanî li ser keda wî ya berdewam ji bo yekkirina helwêst û rêza Kurdî kir. Kongrê serkutkirina rejêma Îranî ji miletên Îranê û miletê Rojhilatê Kurdistanê ra şermezar kir û piştgiriya xwe ji wan ra beramberê zulma rejêmê û pêkanîna dîmokratiyet û mafên netewîyên rewa yên miletê Kurd dadiyar kirin. Di dawiyê de jî beyannameya Kongira Çaran ya Encumena Niştimaniya Kurdî hatiya ku kongrê û piştî derbaskirina hin guhertinan belgenameyên hatî pêşkêşkirin pejrandina û ji bo bihêzkirin û aktîvkirina enekesê û rola wê kongrê hejmarek biryar standina.